Temaşevanên hêja niha me behsa hindek pêşketinan kir bi taybet li hêla başûrê Sûrî ku Îsraîl li wê derê di nava tevgereke çawa de ye. Me niha jî behs kir ku li hindek nuqteyên li Quneyterayê bi pêş dikeve û başûrê Sûrî bi giştî di vê demê de germ e. Yanî li hêlekê Siweydayê dikeve tevgerê Durzî, li hêleke din jî Îsraîl hişyariyan dide ku gerek kes ne derbasî van deveran nebe. Niha ev devera ku hûn dibînin başûrê Sûrî ye, ji xwe ev sînorê Îsraîlê ye li cihê ku ala wê lê hatiye danîn. Siweyda û her wekî Der'a jî deverên ku nabe desthilata Şamê nêzîkî wan be li gorî xwesteka gelê wê. Niha ger ku em di çarçoveyeke din lê binerin, ev devera Siwêsa bajarokekî girêdayî Quneyterayê. Îsraîl vê gavê gihaştiye bi vê rêjeyê derbasî hundirê erda Sûrî bûye. Devereke stratejîk halê hazir girtiye lê wir xuya ye ku hîna jî bi pêş de diçe di nava axa Sûrî yan jî erdnîgariya Sûriyê de. Li hêleke din Îsraîl hişyariyê dide ku gerek kes nêzîkî Durziyan nebe, gerek mafê Durziyan li wê derê were parastin û her wekî Başûrê Sûrî weke xeta xwe ya sor li hemberî desthilata Şamê bi nav kiriye. Ji xwe li Der'a jî hîna jî rewşa wê ne aram e, gelek alozî lê derdikevin, hêzên wê heta niha parçekirî ne, çend hêz li wê derê ne, lê di her halî de wan jî hîna çeka xwe daneniye û radestî desthilata Şamê nekirine. Bi gotineke din, niha Îsraîl ev deverên ku li nêzîkî sînorê xwe dixwaze biparêze. Yanî him artêşa xwe derbasî wê deverê bike û him jî xelkên li wê deverê li hemberî her êrîşeke muhtemel biparêze. Bi gotina wê herî dawî jî Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Ced'on Sa'ar gotibû ew ji hebûna cîhadîstan li hundirê Sûrî li nêzîkî sînorê wan nerehet in. Behsa Heyet Tehrîr Şam dike. Dibêje ku divê sînorê wan aram be, di kes nêzîkî başûrê Sûrî nebe û ew di bin parastina wan de ye.